سەرۆکی هەرێما کوردستانی نیچیروان بارزانی bi bûneya cejna çileya havîneya Kurdên Êzî peyamek belav kir. Têde pîrozbahî li Kurdên Êziyên Kurdistan û cîhanê kir. Her duê peyamê de Serok Nîçîrvan Barzanî malbat û kesûkarê revandiyên ji aliyê Daişê ve piştras dike û dibêje heya birayek yan xuşkeke me ya êzdî bêser û şûm mabe em ê ser hewlên dîtin û vegerandina wan berdewam bin. Heya niha ji 6417 Kurdên Êzdî ku ji aliyê Daişê ve hatibûn revandin 3530 kes rizgar bûne. Diktor Tyler Held û Diktor Robert Lorî du pizîşkên pisporiyên nexweşiyên veguhêziyên zarokan li nexweşxaneya zarokan ya Chicago ne. Her du diktor dibêjin wan pêdeçûnek li ser tûşbûna zarokan bi korona kirine bo ku bizanibin heya çi qasî vayrûs di laşê wan de dimîne û heya çi qasî bandorê li wan dike. Ji wan re xuya bûye ku herîkê û bi giştî vayrûs di nava laşê zarokan de jî weke di laşê mezinan de dimîne. Heta wê astê ku vayrosa korona di bêvila zarokan de bi taybetî yên temenê wan kêmtir ji 5 sala 100 carî jiya mezinan zêdetir e. Ji ber wê haş ji zarokê xwe hebin û nehêlin zarokê we biçin cihê qerabalêx. Êdî nebêjin zarok tûş nabin yan bergiriya laşê wan bihêz û xurt e. Ji roja înê ve agir bi daristanên başûrê Kalîforniya ketiye. Her ku diçe agir gûrtir dibe. Heya niha ji ber agir nêzîkî 8000 kes malên xwe bicihiştine. Zêdetirî ji 16 milyon mitr dûca ji daristanan şewitîne. Tîmên hawarçûnê ji kontrolkirina wî agirî bêhêvî bûne. Balafir jî berdewam di hewlên kontrolkirin û sînordarkirina wî agirî de ne. Lê heya niha di vemrandina agir de serkeftî nebûne.